Slav Rojbaş, hevanlo hevidarım herkes başe. Duhme axaftına Tayyip Erdoğan hinek şirovektir, İru em hinek berfiretir bikin kaçevaya Tayyip Erdoğan de mesela Kurdistan'da de mesela çareseri de çıkas samimiye, çıkas dürüst tevdigere. Em hinek behevra şirove bikin. Ez peşi van pencerenin jor hineki bigirmiş bu tona dengeme tevli hev nebe tamame. Naha Tayyip Erdoğan ez naxwazim hemî axaftina wî dubare bikim. Doh me vîdyoyekî taybet li ser axaftina wî çêkir, çi gotiye, çi negotiye derbarê pêvajiyê de hevkariya ku ew îdia dike di navbera MHP, Dem Partî û AK Partî de heye çêbiye. Wekî din behsa sûçên dewleta Tirkiye dike li hember milletê Kurd pêk hatiye. Lê tiştekî heye di pêvajoya desthilatariya AKP ya 23 salan de çi aniye serê Kurdan behs nake. Vaya hinekî dime de dibe sedemê şik û gumanê ji ber ku însanekî samîmî, durist ne tenê sûçên beriya pêvajoya xwe desthilatariya xwe lê her wiha sûçên ku di dema desthilatariya wî de pêk hatine jî divê yek bi yek banya ziman bigota û ji Kurda lêborîn bixwesta. Me ev yek da axaftina Tayyip Erdoğan de nedît. Ji xwe tekoşîna Kurd û Kurdistanê di van 23 salên dawî de gelek mezin bû, geş bû, berfireh bû û sûçên dewleta Tirkî jî gelekî zêde bûn. Îcab nake em hemî bijimêrin jî. Di mesela Rojavayê Kurdistanê de mesela piştgiriya dewleta Tirkiye yan jî piştgiriya AKP ji bo Daişê di şerê li hember Kurdan de Kobanî düştü düşecek, ket li ber ketinê. Ew helweşandin wêrankirina heşt navçeyê û bajarên Kurdistanê di mesela xweseriya rêveberiya Xweser de Afrîn, Serêkaniyê, bikaranîna gazên kîmyewî vana hemî di dema pêvajoya Tayyip Erdoğan de çêbûn. Roboskî gelek meseleyên din hene mirov dikare bi rêv bike. Artêşa Tirk li Kurdistanê yani talanekî mezin pêk anî ji şewtandina daristanan bigire heta her jûre sûç kuştina zarokan. Lê em dibînin di axaftina Tayyip Erdoğan de behsa vê serdemê nayê kirin. Tenê serdema beriya desthilatariya wê. Vaya hinekî medxe nava şik û gumanê di mesela samîmiyeta Tayyip Erdoğan de. Wekî din axaftina wî pozîtîf e, baş e. Ber bi pêşa rojê ve mirov dikare bibe xwedî hêvî. Qet nebe ji bo amedekirina zemînekî tekoşînê dikare tiştê xweş bixwara bîne. Tabii ki hinek di nava civaka Tirkiye'de hin ezberê wan hene. Ezberê wan ên netewperestiyê, şovinîzmê. Tayyip Erdoğan bi van axaftinê xwe ezberê wan jî hilweşand. Ew mühim bû. Alî pozîtîfiye axaftina Erdoğan hene ama me guhast em hinekî samîmiyeta wî bikolên, samîmiyeta wî bixin nîqaşê. Ev min doh weke îtiraf pê nasê kirin. Ev îtirafên Tayyip Erdoğan'ın cara yekeme li ser devê kesekî asta serokkomariyê de sûçên dewleta xwe tîne ziman li hember milletê Kurd ev e ya mühim. Ew gava ku rêxistinê avêt, şewtandina çekan gavek dîrokî ye. Tevgera siyasî ya Kurd piştî pêncî salan şarekî dijwar biryar daye dawî li tekoşîna xwe ya çekdarî bîne weke gava yekem, weke beyankirina niyeta başî komeke ji sî kesî şand çekî xwe şewtand. Belkî ji Ewropê ve du sê komê din jî bi eynî awayê merasim li darbixin çekî xwe bişewtînin. Ev e. Axaftina Tayyip Erdoğan ya di derbarê gavekî ew qas mühim ya Kurdan de me hinekî tirsonek dît. Yani tirsonek warî bû. Wekî din yani ev bibêjim gava ku Partiya Karkerê Kurdistanê avêtiye ji bo Tayyip Erdoğan firsendekî pir mezin bû ji bo ku bikariba civakê îqna bikira, ji bo ku bikariba dakete nava dilê milletê Kurd. Yani vê pêvajî firsendekî mezin daye destê Tayyip Erdoğan lê ez dibêjim qey vê firsenda xwe bikar nayîne. Çima? Çünkü sûçên di pêvajoya xwe de jî hinekî behs bikira me dikarîbû bigota Tayyip Erdoğan hakikaten samîmî, durist tevdigere.
Evet, yani em dibinin ku Tayyip Erdoğan sıf li pê makiyajê ye. Xalekî din jî heye ku samimiyeta wî dixwe nîqaşê. Behsa CHP nake. Dibêje hevkariya MHP, AK Parti û Dem Partiye ye. Halbuki ne rast e. Özgür Özel li ser navê CHP pir caran beyan kiriye ku ew heta dawî piştgirî didin vê pêvajoyê. Ew dixwazin di nav de cih bigirin. Ev axaftina Tayyip Erdoğan nîşanê me dide ku ew hêjî demborî li vê meselê de nêre. Hêjî hesab û kitabî wî li ser hilbijartinan heye. Çawa bike piştgiriya Kurdan a Dem Partiyê bigire ji bo carekî din xwe bide hilbijartin. Eger Tayyip Erdoğan li ser vî guhê razê hesab û kitabekî wisa bike veya bêsamîmiyet e û ew ê bi ser nekeve, ew ê zerar bide pêvajoyê jî. Heyf e. Pêvajo di ser van meseleyê hilbijartinan re ye, di ser hikûmetan re ye, di ser serokkomariyê re ye. Divê pêvajoyekî wisa zexm ava bibe ku Tayyip Erdoğan bimre jî, bimîne jî, li ser desthilatî be jî, wenda bike jî, divê ev pêvajo li ser navê dewleta Tirkiye bi pêş keve. Me mixabin ev yek di axaftina wî de nedît. CHP li derve dihêle û zexta xwe ye li ser desthilatariyê li ser CHP zêde kiriye û hinek dixwaze Kurdan nêzê xwe bike. Ama dîsa jî di pratikê de gav navetîye. Qene gav baveta me bigota temam. Samimiyeta xwe we nîşan dide di pratikî de ew jî tune. Yani digel hemî axaftinên gotinên pozîtîfiyê Tayyip Erdoğan hin aliyê ne samîmî me xwestem jara bibêjin. Yani hesab û kitabî wî ez dibêjim şaş e. Şaş e. Divê xwe ji nû di berçavara derbas bike. Tevgera siyasî ya Kurd divê zextê bide ser Tayyip Erdoğan ku hinekî meselê rast şîrove bike. Evet. Ahmet Türk spasiya Tayyip Erdoğan kiriye. Ev jî tiştekî balkêş e. Bardikim nûçawî min amade kiriye. Tayyip Erdoğan bi xwe telefonê Ahmet Türk kiriye. Mesela ew jî nakokiyekî ye. Yani tu telefonê Ahmet Türk dikî ji bo çi? Ji bo vê pêvajoyê xwestiye spasiya wî bike. Ahmet Türk jî nezaketen spasiya wî kiriye. Ama em dizanin yek ji kesayetiyên siyasî yên herî xwedî tecrübe Ahmet Türk şaredarê Mêrdînê bû. Ji aliyê Tayyip Erdoğan ve ji wezîfê hate girtin. Hê jî ne li ser wezîfa xwe ye. Dişûne wî de qayyûm dixebite. Ama dikarî bû gavekî pozîtîv bavita niyeta xwe eşkere bikira. Pêk baniya qeneba Ahmet Türk wezîfa wî lê vegerandaba û lêborî xwestiba. Ama ev esalet melcem Tayyip Erdoğan nedît. Mixabin. Hevan no. Ev mesele ew qase. Ama em derbasî meseleyê din bibin. Ez hinek biçim bajarê xwe li Vartoyê navçiya Gimgimê. Gimgim jê re bi navê bawer dikim Ermenîkî ye. Dibêjin Varto. Lê Kurd dibêjin Gimgim. Bi boneya meha Şînê Aşûrê hate belavkirin. Komeleyê alîkarî û piştevaniya civakî ya Cemxane mala Çandê ya gundê Qurçikê. Em silav û rêzê xwe dişînin ji hemî gundên Vartoyê re, gundiyên Vartoyê re. Hemî jî hemşeriyê min in. Ez demekî nêz de em pêvajo hinekî pêş keve. Atmosferekî azad ji bo rojnamegerên serbixwe, rojnamegerên Kurd çê bibe. Em ê vegerin welatê xwe, em ê nava we bin, em ê dengê we godar bikin, şîrovê we em ê bibihîsin. Li benda wan rojan me pir dixwazim vegerim cem we, werim Vartoyê, biçim wî qehwe jor, çayekî vexwim û biçim çarşiya jor, nava hemalatiyê me yê Elewî. Paşê jî vegerim jêr, nava wan gundiyê me û derbasî Mûşê bibim. Ez li Mûşê mezin bûm ji xwe demekî. Çend sala li Mûşê mam. Di navbera salên heştî û nodî bû. Lê bi vî awayî em cih bidin komeleyê alîkarî û piştevaniya civakî ya Cemxanê bû me got. Li navçiya Gimgim Mûşê bi boneya meha Şînê Aşûrê belav kiriye. Gelek kes tevlî bîranîna li gundê Qurçikê bûn. Serokê Komeleyê İmam Öztürk'e ye beriya belavkirina Aşûrê çi got? Aşûre di baweriya Elewîtiyê de xwedî ciyekî pîroz e. Aşûre sembola piştevanî û hêviya piştî Şînê ye. Îro li erdnîgariya me pêvajoyekê heye. Em Elewî baş mane didin vê aştiyê. Haya me ji qîmeta xuşk û biratî heye. Bi vê wesîlê em 12
îmaman loqmayên canan di rêya xwişk û biratî de qebûl dikin, hevgirtin yeketiya me mayînde be. Hêvî dike ji Xwedê. Bernameya bîranînê jî piştî belavkirina Aşûrê bi dawî bû. Niha di derbarê Amerîkayê de me gelek tişt gotin, ev Tom Barrack heye heqeten pir beredaya xifî, rojata navîn tevlî hev kir. Li hemberî wî wê dost jî werin vekirin. İlham Ehmed daxife di derbarê wî de. Gelek kesên din hene daxifin. Lê em dibînin ku ne tenê Tom Barrack, hin kesayetiyê din yên Amerîkî hene daxifin ka dîplomat û şêwirmenda berê ya CENTCOMê Joan Held Coming ew jî axifiye. Dibêje armanca Amerîkayê parastina yekparçeyî axa Sûriyeyê. Ez bawer nakim di vê çarçovê de piştgiriyê bide armancên siyasî yên Qesedê. Armancên Qesedê çi ne ên siyasî? Sûriyeke ne navendî, rêveberiya Xweser were parastin, perwerdeyiya Kurdî were parastin, xweseriya aborî ya Rojava, xweseriya çekdarî ya artêşê ya Rojava. Dibe ez bawer nakim ku armancên siyasî pêk werin. Xuyayê hem tiştan dizane, lê em vê jî dizanin wextê ku merû li ser erdê li welatê xwe merû bi înat be, bi biryar be, hêzên derve mecbûrin li gorî mirovan tev bigerin. Eger li gorî wî tev negerin, heqê tu kesekî, heqê tu hêzekî derve tune empozê mirovan bike. Yani hem adaptasyonê, helandinê û tevlîbûna nava hêzeke biyanî. Nikare empozê mirovan bike. Şer çêdibe jî, tevlihevî çêdibe jî, alozî çêdibe jî bila çêbe. Ji xwe çêdibe. Yani heta merûv di hele johlê radibe, qenebe merûv xwe biparêze. Ji ber vê ev vê canikê da zanîn ku Amerîka niha piştgiriyê dide siyaseteke wisa ku li Sûriye hikûmet û dewleteke yekgirtî hebe, nebe gef li ser welatên cîran. Yani armanca wan ew e Sûriyekî wisa ava bikin ku nebe gef. Ez bawer nakim ku Serok Trump di derbarê Sûriyê xwedî stratejî û siyasetekî zelal be. Dibe armanc bi hevkariyê bi Qesedê re tekoşîna li dijî Daişê bû. Yani li ser pêwendiya Hêzên Sûriye Demokratîk Qesedê û Amerîkayê axifiye. Armanca pêwendiyên di navbera Qesedê û Amerîkayê de dibêje şikandina Daişê bû. Ez bawer nakim ku Amerîka piştgiriya wan hewldanên Qesedê bike. Yani ew tevlî nabe, yan jî wekî hêzeke cuda nabîne Qesedê yani. Armanca Amerîkayê çi ye? Parastina yekparçeyî axa Sûriyeyê. Di vê çarçovê de ez bawer nakim piştgiriyê bide armancên siyasî yên Qesedê li vê derê dubarê dike. Daxwaza Amerîkayê her dem ew biye li Sûriye hikûmetekî wisa hebe ku rêz û hurmetê li welatiyên xwe bigire. Hemû alî di çarçoveya dewleta Sûriyê de baweyekî wekhev werin dîtin. Elewî be, Kurd be, çi dibe bila bibe pêkhateyên din bin weke hev werin dîtin. Dîplomata berê ye tabii ev canika em behs dikin. Behsa civînekê xwe ya taybet ya bi Mazlûm Ebdî re dike, dibêje civînekê min li gel Ebdî di derbarê pêwendiyê navbera Qesedê û hikûmeta Sûriyê de hebû. Wê ragihand û eger hemî heqên Kurdan werin misogerkirin, pêwîstiya me bi hikûmeteke cuda namîne. Qaşo ev yek Mazlûm Ebdî gotiye. Yani eger hemî heqê Kurdan werin garantîkirin di destûra bingehîn de hewce tune êdî em hikûmeteke cuda saz bikin. Vaya mümkün e dişibe gotinê Mazlûm Ebdî. Gelek salan vê canikê xebat kiriye weke dîplomat. Di navbera salên 2018-2020 de şêwirmenda CENTCOMê bûye. Niha jî li Enstitûya Rojata Navîn ya Washingtonê weke pispora pêwendiyên navnetewî dixebite. Niha li ser van mijaran hevan İlham Ehmed axifiye. Niha İlham Ehmed axaftina wî heye li vê derê. Lê doh jî min ez rastî reportajekî Salih Müslüm hatim. Salih Müslüm ji Rêveberên Rojavayê Kurdistanê. Yani ew jî dibêje em ê tavîza nedin, em ê hebûna xwe biparêzin. Sûriyeyeke bi vî şeklî ne mümkün e em daxilê nava Sûriyekê bi vî şeklî bibin. Eger li ser me were ferskirin tiştekî negatif, tiştekî xirab, dibe em ê li ber xwe bidin heta ku çû. Yani axaftina Salih Müslüm di vê çarçovê de ye. Hevseroka Daireya Pêwendiyên Derve ya Rojavayê Kurdistanê İlham Ehmed jî dibêje em bi dilgiranî
لزیدبونا و گوتنا کین و سوجبارکرنا بخیانته یا د نوا هند اخیانی فرمی ده دنیرن یعنی هند دردور هنه لهمبری ما کتنه نوا سوجبارکرنه ما بخیانته سوجبارکن کین و نفرت کیوان لهمبر مه دبی ویا ما عاجز دکه یا علاقه براستی تونه وکه نمونه توم باراک گوتبو امریکا ریزی ل یک پارچه آخا سوریه دیگره تشتک جبو آوابونا کردستان که آزاد یعنی هرمه که فدرال جبو کردان لوی ولاتی تونه yani nemümküne Kurdistan'daki azat yani federatif çevibe. Vakidin gotubu li Washington ya Washington hevlde de Railber Hezin Suriye Demokratik ve bike karibe tevline ve hükümeta Suriye bibe zemin amadetke. Vakidin gotubu eğer kasede dimjara entegrasyona ve arteşa Suriye'de lezneke ev bi hükümeta Türkiye bi hükümeta Suriye're seriyi bike ve belaye. Binirin. İdi bu via veke tehdit dibinin veke çi dibinin idi maya serve. Yani eğer dınava arteşa Suriye'de ne hale bi hükümeta Türkiye ve bi hükümeta Suriye're seriyi bike ve belaye. İşgal seriyi tüm de belaye de bu bi hükümeta Türkiye ve ya Suriye're. Yani Tom Barrak ji devleta Tirkiye bibêje eger tu heqê Kurdan nas nekî serê te wê bi Kurdan re bikeve belayê. Aynî tiştî ji Colanî û bermayên Daişê yên Sûriye re bibêje eger tu daxwazê Kurdan neyînî cî serî li ber wan netewînî ji ber wan êrişên xwe yên terorîstwarî li bonî nexwazî serê te wê bi qesedê re bikeve belayê. Çima serê me bi xelkê re dikeve belayê? Ê wan bila bikeve belayê serê wan bikeve belayê bimera. Yani em pir nermin. Çima hêz û quweta me bi tesîr nine ku xelk ji me bikişîne û bitirse û bibêje a serê me bi Kurdan re dikeve belayê. Çima hêzekê me ya siyasî wisa xwe nîşana de ve ya hinekî li gurûra me dikeve. Heqetin gurûra me dikeve yani. Em dixwazin millet bila bitirse ku serê wan dikeve belayê bi Kurdan re. Binêrin Tayyip Erdoğan da axaftina xwe ya doh de hin nîşane dan yani. Dibêje bila serê me bi Kurdan re ket belayê pêncî salan me 2 trilyon dolar mesref kiriye, xerç kiriye, me kir nekir, me nekarî em zora Kurdan bibin. Serê me ket belayê bi Kurdan re. Besê êdî. Em dixwazin dev ji vî şerî berdin. Bi Kurdan re em nikarin serî bikişînin. Kurd bela serê me ne. Dibe terör belası. Terör çi yani Kurd yani. Hûn Kurd fehm kin. Ew ji bo civaka xwe dibe terör. Halbuki terör herî mezin artêşa Tirkiye em dizanin yani. Artêşa Tirkiye nabe artêşa Kurd ez ji we re bêjim ji ber ku di sîstema siberojê ya Tirkiye'de Türkiye'ye navendî ji holê radibe Türkiye'ye nenavendî tê hêzên asayişê yên her bajarî wê ji zarok û xort ji keçên heremî pêk werin. Artêşa Tirkiye li Kurdistanê namîne. Vê ji we re bêjim yani askerên Tirk, zarokên Tirk wê bi potînê xwe li serê çiyayê Kurdistanê negerin. Ew Kurdistana ku li serê çiyayê wî, li bajarê wî potînê askera Tirkiye tê dabin, ew nabe Kurdistana Kurda. Ew dibe Kurdistanek dagirkirî. Yani ew xwasa net û zelal e yani. Ez axaftina İlham Ehmed bidomînim. Yani piştîvan axaftinên Tom Barrak ê ku wisa hinek berdayê diaxife yani serê Kurdan dikeve belayê bi Sûriye û bi Tirkiye re piştîvan axaftinê wî hem li Sûriye hem li Rojavayê Kurdistanê carekê din nîqaş hatin kirin. Yani qesedê wê çawa be, siberoja Kurda wê çawa be, bi xasî 720,000 şervanên qesedê hene, qedera wan wê çawa be, Amerîka gelo wê piştgiriya xwe bidomîne ji bo wan. Wana hemî tên nîqaşkirin. İlham Ehmed îro li ser hesabê xwe X'ê tiştekî nivîsandiye dibêje em piştgiriya berdewamî ya Amerîkayê ya Fransayê ya welatên Ewropayê ji bo çareseriya siyasî ya li Sûriyê her wiha beşdariya Amerîka, beşdariya Fransa ya di nêzîkirina nêrînên aliyên Sûriyê bilind dibînin. Yani em dixwazin Amerîka, Fransa xebatê xwe bidomînin. Ji bo çi? Ji bo ku karibin rêveberiya Xweser û hikûmeta Sûriyê nêzî hev û du bikin. Çareseriyeke siyasî bibînin.
مدوه قسم کی جواره باس کر اف شارل سارکیسه سروکی پارتی دموکراتا خریستیان لبنانیه با اوی که لزگینی بانگل ریبریه دولت یک بیین آمریکایی دیگه yani nameyekî ji serok Donald Trump ra dişîne dibêje ev tombarak mirovekî sextekar e li rojhata navîn beriya niha ji bo qezenca xwe ya şexsî bi gelek dewletan re xebitiye li ser navê wan xebitiye ji wan re ajanî kiriye ketiye nava xebatên lobiyê û hatiye sûcbarkirin. FBI jî xepandiye li Amerîkayê jî li hemerî wî doz hatiye vêkirin heta behsa gelek perewan jî dike li ser nameyekî şandiye ji Amerîkayê re dibe alelacele vî camiyê ji wezîfê bigirin fîtne fesadî wî xilas nabin ew ê nîfaq û dijminiyê bixin navbera gelên rojhata navî ye. Me gava din behsa Ehmed Türk kiribû hevserokê berê jî ne di çavê me de hê jî hevserokê şaredariya bajarê Mezînê Mêrdînê ye Ehmed Türk di derbarê pêvajoya nû de spasiya Serokkomarê Tirkiye Tayyip Erdogan kir. Tabii Recep Tayyip Erdogan biriya telefonê bi Ehmed Türk re axifiye. Ehmed Türk hêvî kiriye ku di telefonê de ew pêvajoya ku bi danîna çekan a PKK berdewam dike bibe wesîleya xêrê her wiha spasiya Tayyip Erdogan kiriye, spasiya Dewlet Bahçelî kiriye serokê MHP û her wiha destnîşan kiriye ku divê pêvajoyê de ket û piştgiriya Tayyip Erdogan û Bahçelî gelekî giring e. Ehmed Türk kêfxweşiya xwe aniye ziman ku pirsgirêka Kurd ji demekî dirêj ve ye berdewam dike êdî gihîştiya qonaxa çareseriyê ev geşedan ev bûyer hem ji bo aştiya navxweyiya Tirkiye hem jî ji bo siberoja hevpar a hemû milletên herêmê dibe hêvî dideme. Mesela em Kurd li bendê ku dewleta Tirkiye hin gavan bavêje. Çi ne gaviya? A tiştê însanî suçên ku dewleta Tirkiye kirine divê vegerîne. Telafî bike. 15-20 însanên me jin mêr sırf ji ber dawa Kurd û Kurdistanê êdî bi hinceta PKK bi hincetên cuda ê Kurdî stran gotine axifîne ê li şaredariya hatine girtin. Di zindanan dane. Hinekî wan heta 30 salan de hepsê dane. 30 salan de hepsê dane. Nivîskar hene, rojnameger hene. Velhasil dikare bi îmzeyekî xwe Tayyip Erdogan hemiya serbest berde. Di hukmê qanûnê de ye îmzawî. Di hukmê qanûnê de ye. Çawa ku girtiyê nexweş dikare berde, girtiyê din jî dikare berde. û bê ku wext wan da bike dikare qanûnan jî bide derxistin li meclisê. Komîsyon hê jî ava nebiye. Mesela ev 4-5 hefteyan behsa komîsyonê dikin ava nebiye. Vaya bîna sextekariyê jê tê ya. Çi bêjim? Bîna sextekariyê tê. Çima ava nabe? Mesela pir zehmet et komîsyonekî ava bikî. Yani dewleta Tirkiye ew qasa wext wan da dike ji bo her ziqûmî nikare komîsyonekî ava bike. Îja mesela ew berdevkê wan Ömer Çelik çi dibêje? Lazim e pêvajoya îmha û teslîmkirina çekan bê rawestan bidome. Tabii ki emrin olur. Yani ne rast e. Tevgera siyasî ya Kurd xwe fesih kir erê. Agirbesîlan kir erê. Ji bo çekdanînê gavekî sembolîk avit erê. Êdî heta ku bavêje? Hûn çi dikin weke dewleta Tirkiye? Hûn dikevin şikeftên gerîla hûn hewl didin hêza gerîla ya efsanewî rencîde bikin, piçûk bixînin, hûn gazên kîmyewî davêjin wan şikeftan û ji ber cehaleta xwe li wê derê hûn bi xwe dimirin. We rojekî êrişê xwe nedaye sekinandin li herêmên parastinê yên medyayê. Li Bakurê Kurdistanê girtin binçavkirin hê jî didome. Ji Ewropayê tu însanekî me nehatiye ve negeriye ser mal û milkê xwe, bajarê xwe. Li bajarê xwe çayekî, qehweyekî hê jî nekariye vexwe. İnsanên rojnamegerê mîna me hê jî venegeriyane. Ji hepsê kesekî nehatiye berdan. Hûn dawa çi dikin? Gavê din bavêje. Hûn çi dikin? Hûn çi dikin? Weke dewlet ka qaşî hûn dibêjin dewleta Tirkiye a me hemiyan e, a Kurdan e, Tirkan e, Ereban e, nizama kî ye. Nîşan bidin.
axaftinên doh ên Tayyip Erdogan hene, sozê wî hene, di pratikî de bila pêk werin, binêre. Ez vê ji Ömer Çelik re dibêjim. Dewlet Bahçeli spasiyên xwe pêşkêşî Rêzdar Abdullah Öcalan kiriye. Dibêje ev camêr xwedî sozê xwe derdikeve, çi got pêk anî. Xilas. Niha wezîfe ketiye ser dewleta Tirkiye, ketiye ser Tayyip Erdogan. Dibe êdî ew gotinên xwe pêk bîne. Gotinên doh ê Tayyip Erdogan qismekî wan dîrokî ne dibe pêk werin di pratikê de. Ömer Çelik dişûna van axaftinê xwe de bila biçe gotinên Tayyip Erdogan bide pêkanîn bi rêveberên AKP bi meclîsê. De here. Ömer Çelik hadi ez wezîfe dim te here. Here van gotinên Tayyip Erdogan bide pêkanîn. Komisyon avake insana ji hepsê berde, maqûl bin, insan bin, rêyên medenî hilbijêrin. Ji medeniyetê hinek ders derbixin. Eger hûn nikarin ders derbixin, biçin Bakurê Kurdistanê bigerin, mütewazî bin. Ji Rûspiyên Kurdan, ji jinên Kurdan hinekî medeniyetê fêr bin. Merû çawa radibe, çawa rûdinê, merû çawa daxife, merû çawa xwarin dixwe, merû çawa av vedixwe, merû çawa spas dike, merû çawa wefadar dibe. Ömer Çelik heyetekî bigire biçe Bakurê Kurdistanê vê medeniyetê ji jinên Kurdistanî, ji Rûspiyên Kurdistanî fêr be. Eger kapasîte te a fêrbûnê tune ji zarokên Kurdan fêr be. Zarokê Kurdan jî dikarin medeniyetê fêrî te bikin. Baş e. Ew zarokên ku we tu carî nekarî asîmîle bikin. Ew jî dikarin medeniyetê nîşanê we bidin ji ber ku wan dersa xwe ji dî û bavê xwe girtiye. Ez vê ji dil dibêjim. Pêdiviya rêveberên dewleta Tirkiye heye biçin Bakurê Kurdistanê siyasetê fêr bin, medeniyetê fêr bin. Not bikin derekî. Ew bikin jî. Ez dibêjim di dawiyê de milletê Kurd wê civakên din ên li Tirkiye, rêveberên dewleta Tirkiye bînin ser xeta medeniyetê mirovahiyê. Wisa ye. Ha dimîne li ser me em milletê Kurd, rêveberiyê me yê siyasî em jî di nava xwe de medeniyetê pêk bînin ji kerema xwe re. Binêrin. Em jî rêbazên medenî bikarbînin di nava xwe de. Ji bo em bikarin bibin numûne ji bo xelkê. Ya ev jî mühîm e. Hevan no. Ömer Çelik çi dibêje? Binêrin li ser meseleya doh sî gerêlayên PKK hatibûn pêr bû. Axaftina doh ya Tayyip Erdogan jî hebû. Dibêje îro rojekê nû ye. Mesela Tayyip Erdogan çi gotibû? Îro rojekê nû ye, îro di dîrokê de rûpelekê nû ye. Ömer Çelik jî ev gotinê Tayyip Erdogan dubare dike. Dibêje cîranên Tirkiye modela pêvajoya ku berdewam dike taxtîr dikin. Tabii modela pêvajoyê bi xêra tevgera siyasî Kurd birêve dişe, ne bi xêra we. We tu ziqûmî nekiriye, we tu gav navêtiye. Giringiya wê atmosfer û hevkariya ku wê ev pêvajo di nava Tirkmen, Kurd, Ereb, Elewî, Sünî, Şiî hemû komên mezhebî yên li herêmê de çêbibe, ji alî cîranê me ve tê taxtîrkirin. Pêwîst e pêvajoya îmha û teslîmkirina çekan bê rawestan bidome. Wekî din çi dibêje berdevkî AKP, divê PKK çekî xwe dayîne. Pêwîst e pêvajoya îmha û teslîmkirina çekan bidome. PKK divê bi hemû şaxê xwe ve, pêkhateyê xwe ve çekê xwe teslîm bike, bi hemî sazî û dezgehên xwe yên neyasayî, saziyên xwe yê îdeolojîk, saziyên xwe yê darayî yani aboriya xwe, perê xwe, terör bi temamî ji holê rabe. Ömer Çelik wisa dibêje. Mesela ez dibêjim ev biçûkxistina Kurdan e. Tevgera siyasî Kurd biçûk dibîne. Nerm dibîne. Hedê xwe derbas dike Ömer Çelik. Merû wisa naxife. Divê pêvajoyê de piştgiriya saziyên Iraqê çêbû dibêje. Spasiya Rayedarên Herêma Kurdistanê dike. Em spasiya xwe hem pêşkêşî hikûmeta navendî ya Iraqê dikin, hem jî pêşkêşî bi rêveberiya Bakurê Iraqê dikin. Hê jî navê Kurdistanê nabêje. Yani ew qas adî ne ha. Navê Başûrê Kurdistanê nabêje. Navê wî heye.
Herema Federe ya Kurdistan'e. Yani jî Herema Kurdistan'e bêje. Bakurê Iraqê. Bakurê Iraqê tune ki. Iraqê Herema Kurdistan'e heye. Ji kan binêrin çawa çêbiye. Serokê yenekî Bafıl Talebanî ji Leyla Zana re got Serok Mam Celal Talebanî her tim behsa wêrekiya te cesereta te dikir. Serokê Yekîtî Niştimanê Kurdistanê yenekê birêz Bafıl Talebanî li Silêmaniyê doh siyasetmedara Kurd Leyla Zana pir baweke germî pêşwazî kir. Bafıl Talebanî di derbarê hevdîtinê de li ser hesabê xwe ê medya civakî daxuyaniyekî belav kiriye. Bafıl Talebanî ji Leyla Zana re dibêje wekî ku li cem Serok Mam Celebalî jineke qehremaniya Kurd tu wisa bûyî ve her tim behsa wêrekiya te dikir di dema behsa te dihat kirin behsa cesereta te dikir. Li cem me jî tekoşîn wêrekiya te wê her tim zindî bimîne. Bafıl Celal Talebanî di derbarê pêvajoya aştî de jî got em kêfxweşin encamên hewldanên me gihîştine vê qonaxê em teqezî li ser wê yekê dikin ku tekane rêya çareseriyê ji bo aramiya herêmê ji bo çareseriya doza Kurd Kurdistanê bi rêya diyalogê ye. Ji aliyê xwe ve Leyla Zana jî ji ber hewldan ji ber xebatên wê yên ji bo pêkanîna aştiyê li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê spasiya tevgera yenekê kir. Dibêje em tu carî ji bîr nakin ku Serok Mam Celal Talebanî yekemîn serok bû ku dest bi çareseriya vê pirsgirêka dîrokî kir. Ez dilxweş im ku niha Bafıl Talebanî jî li ser eynî rêbazê ye xebatên xwe hewldanên xwe didomîne em şanaziyê bi wê rolaviya bi bandor dikin. Di vê dema hestiyar de ya ku li herêmê niha derbas dibe dibêje em spas dikin em haya me ji qîmeta van xebatên Bafıl Talebanî hene. Wekî din Leyla Zana dibêje em hewl didin wesiyeta Mam Celal pêk bînin ji bo beşdarbûna merasîma çekdanînê ya PKK hûnzanin Leyla Zana çûbû Başûrê Kurdistanê bi gelek derdoran re hevdîtin pêkanî lê fotoğrafê ku di medya civakî de gelek derketin pêş fotoğrafên wê yê bi zarokên Celal Talebanî rabû. Paşê jî çû ser gora wî jî ez bawer dikim erê. Niha çû ser gora wî jî ziyaret kir hûnzanin Celal Talebanî demekî dirêj serokkomarê berê yê Iraqê bû jî sifatekî wisa li ser wî heye. Leyla Zana li ser gora wî axaftinekî kir hin nivîs nivîsandin. Dibêje li ser mîrateya siyasî Celal Talebanî tekoşîna wî ya ji bo yeketiya miletê Kurd behsa wê rola wî kir. Dibêje tiştek ku li wê derê gotiye Birêz Öcalan, Birêz Tayyip Erdogan, Birêz Mesûd Barzanî, Birêz Nêçîrvan Barzanî, Birêz Baxçelî, Birêz Bafıl hemû zarokên te yên hêja hevalên te yên hêja ji bo bicîhanîna wesiyeta te di nava xebatan de ne. Zanayê hêviya xwe anî ziman ku êşên berê carekî din dubare nebin. Ez ji her kesî re di vê rê de serkeftinê dixwazim ji bo ku neviyên me, tornê me wan êşên ku me kişandine carekî din nejîn ji bo avakirina jiyanê ya mayînde û herdemî ez hewl didim û em ji her kesî jî hêzê dixwazin, alîkariyê dixwazin. Eger dibêje mirov birînên xwe, xemên xwe, êşên xwe bikin yek dikarin rojên azadtir, ronîtir, jiyaneke hevbeş ava bikin dibêje Leyla Zana. Dem Partî û Partiya Doza Azad Hüdapar di salvegera Komkujiya Zîlanê de ku tê de bi hezaran Kurd hatibûn qetilkirin peyam weşandin. Di peyama partiyan de bang li dewleta Tirkiye tê kirin bi vê komkujiyê re rûbirû bin, rastiyê qebûl bikin, çi îcab dike ji aliyê qanûnî ve bikin. Dem Partî got di vê komkujiya Zîlanê ji aliyê Komara Tirkiye ve bawekê fermî bêne askirin. Hüdapar jî anî ziman di vê dewleta Tirkiye bawekê fermî lêborînê ji mağdûran bixwaze. Pir mühîm e. Binêrin Kurd, Dem Partî, Hüdapar normal dijberê hevin. Binêrin qedera wan çawa dibe yek? Binêrin li ser komkujiya em dibin yek. Li ser êşê em dibin yek. Tê wê menê ku sibe roja me yek e. Êşa me yek e. Sibê du sibe kesayetiyekî hunermendekî Kurd wextê wefat ke ji holê rabe ê li ber dikeve Hüdaparê Dem Partiye. Ama tu partiyekî Tirkî
وی هنرمندی ناز شی ناکه مثلا اوه جبرویه که ملت چوا دبه ملت اگر خودی عینی قدری به اگر جبو عینی تشتی بهشه جبو عینی تشتی بگیره عینی دخوازی بکه ملته ازو داوطوغلو احمد داوطوغلو جبو عینی تشتی ناگیرین لهنگ من و لهنگ داوطوغلو نیکن انسانێکی ji bo min li heng be ji bo Davutoglu ya jî ji bo Ömer Çelik terorîst e ji bo wî terorîst e ji bo wî kî li heng be ji bo wî ew jî di çavê min de kujere em ne xwedî eynî qederî ne ama mirovên di nava Hüdapareyê de her çend di derbarê wan de hin îdia hebin jî em di vê derê de dibin şahet ku ji bo eynî tiştî digîrên ji bo eynî tiştî xemgîn dibin ev e milletbûn ev e daxuyaniya Dem Partî bi vî şiklî ye ne mümkün e ku sîstemek ku neheqiyê înkar dike aştiyê biafirîne gava din me behs kir edalet ne bi jî bîrkirinê bi rûbirûbûnê ava dibe me Zîlan ji bîr nekir di daxuyaniya bi sernavê di salvegera nû du pêncan ya komkujiya Zîlanê de em bi bîr tînin banga xwe ya rûbirûbûnê dubarê dikin Sêzdê tîrmeha 1930 bû li gelî Zîlanê bi hezara mirov hatin qetil kirin jin zarok kalpîr bi bombe gulebarana dewleta Tirkiye hatin tûnekirin xanî hatin şewitandin gund ji nexşeyê hatin paqijkirin yên saxman jî neçarê sürgûnê hatin kirin komkujiya Zîlanê yek ji mînakên herî giran yê polîtîka ya sîstematîk ya îmha û înkarê ya li dijî gelê Kurd e tevê ku îro 95 sal di sera derbas bûye jî di derbarê komkujiyê de tiştekî nehatiye kirin dewleta Tirkiye sûçê xwe qebûl nekiriye rûbirû nemaye bawekê fermî li wê coğrafyaya ku komkujî lêqewimî ne kevirekî bi bîranînê heye ne lêborînekê heye ne jî şopekê edaletê heye lê gelê me tevê hemû polîtîkayên tune hesibandinê jî vê heqîqetê di bîra xwe de hildigirin ev daxuyaniya Dem Partiyê gelekî dirêj e lê ez hemî nexwînim ka em binêrin Hüdapar çi dibêje Hüdapar jî bi eynî awayî belkî hinekî cuda be daxuyaniya Hüdaparê bi vî şeklî ye ev tevgera leşkerî ya ku bi fermandariya Ferik Salih Omurtakê qulordiya nehan hatiye meşandin bi biryara Encûmena Wezîran a Hêjmara nizanim çi ji aliyê hikûmetê ve hatibû dayîn wê demê ji bo bikeve qeydan merû hêjmarê dikare bêje biryara Encûmena Wezîran a bi hêjmara 8692 gund hatin şewitandin dest danîn ser mal û milkan bê ku bibêjin jinê zarokê bi 10,000 mirov bawekî hovane hatin qetil kirin rojnameya Cumhuriyetê di nûsxeya xwe ya 16 tîrmeha 1930 de ev wehşet bi manşeta geliyê Zîlanê heta dev bi terman bi cenazeyan tijîbiye ragandibû komkujiyê ji aliyê aqlê dewleta Tirkiye a wê demê ve bawekî serkeftinê hate pêşkeşkirin weke serkeftî divê dewlet bi komkujiya Zîlanê re rûbirû bibe daxuyaniya Hüdaparê a Dem Partiyê eynî ye weke hev e di serî de komkujiya Zîlanê divê hemû kiryarên dervey hiqûqê û komkujiyên ku di navbera salên 1925 1905 de qewmîne werin eşkerekirin divê dewlet bi komkujiya Zîlanê re rûbirû bibe bawekî fermî lêborînê ji mağdûran bixwaze ji bo vegerandina heqan gavên berbiçav bavêje divê mertala bêcezahîştinê were rakirin yani mirovên sûcdar neyne parastin werin cezakirin ev e divê arşîv bêne vekirin komîsyonên heqîqetê bêne avakirin edalet pêk were li ser meseleyên dîrokî gelek heval pêşniyaz dikin gelek heval pêşniyaz dikin dibêjin bibin abone ji bo vê kanalê ka goh bidin pêşniyazê van hevala ji kerema xwe re bibin abone mezin bikin bilind bikin bila ev kanala me bigêje her kesî ama ez tişek bînim bîra we ev 10 rojin kanala me gelek baş pêşve diçe gelek hevalbûne abone em wê digêjin 20,000 aboneyê di nava salekî de
û vîdeoyê me jî gelekî têne temaşe kirin, like, mayk dî navê wan çi ye û hemî pêk tînin, mala we ava her hebin. Ez bi hemiya silav dikim, êvarê fersend bibînim, ez ê bernameyekê çêkim. Yeka din nûçeyên deqeya da wî hebin. Silav, dem baş.